Niha jî ji Amûdê bi awayekî zindî Merwan Îdê endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamoste Merwan dema te baş be. Mamoste Merwan ev greva we ya birçîbûnê ji demjimêr çi dest pê kir? Gelo ta niha berdewam e? Çend kes tê de beşdar bûn? Xwîn dengê we nayê, dengê we ne zelal e. Mamoste Merwan ez ê pirsa xwe dubare bikim. Hûn wekû Partiya Yekîtî we we dest bi greva birçîbûnê kir. Armanca we jê çi ye? Çend kes tê de beşdar bûn? Ji çi demjimêrê dest pê kir? Gelo ta niha berdewam e? Destpêkê silav û rêz bo we û hemû temaşevanê ARKê. Îro em wek Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê wek Rêxistina Amûdê em çalakiyekê rabûn li navenda Orkêş. Em ketin grava birçîbûnê. Em ketin grava birçîbûno ji bo doza serbestberdana girtiyên me girtiyên me di zindanê PYD'ê de. Belê mamoste Merwan, çend kes di vê grevê de beşdar bûn? Bi rastî ê ku tê de beşdar bûn piraniyê wê endamên Partiya Yekîtî bûn, ê Rêxistina Amûdê bûn û herwiha alîgirên me bûn û hin malbatên girtiyên me yê di zindanê PYD'ê de ku di vê çalakiya hanê de beşdar bûn. Mebesta me ji vê çalakiyê ku em karibin fişara li ser PYD'ê û hêzên li ser PYD'ê vê bikin da ku van kesên ku di zindanê wê de serbest berdin. Belê mamoste Merwan niha ev Greva we ya birçîbûnê berdewam e, niha li dar e. Birçîbûnê me wek destpêkê li me rok hat ragihandin. Me ji saet nehê sibê dest pê kir heta kî şeşê êvarî berî kêlîkekê me bi dawî kir. Piştî ku me greva xwe bi dawî kir em derketin seknekê li ber navenda Orkêş milet gelek li me ve hewiya bû. Me em sekinîn li ber navenda xwe û me greva xwe bi dawî kir. Baş e mamoste di rojên bê de eger girtiyên ENKS'ê jî nehatin serbestberdan û nêvan greva li dar bixin. Biborîn dubare bike pirsa te. Mamoste Merwan di rojên bê de çi çalakiyê we hene ji bo serbestberdana van girtiyan? Hûn ê di van grevên birçîbûnê de di xwepêşandanan de berdewam bin? Bi rastî ev greva birçîbûnê ême wek rêxistina Amûdê me diyar me hat ragihandin ji hêla me ve wek ku em karibin fişara ser partiyê wek ku bi destpêkê di me got em karin bikin û em ê van çalakiyê xwenî aştiyane em ê tê de berdewam bin. Em ê tê de berdewam bin ta ku ev kesanan ji dev van kiryana berdin ev kiryarê ku dijî miletê Kurd in dijî berjewendiyên miletê Kurd in û bi taybet xizmeta dijminê miletê Kurd dikin li her deverê dibe û bi taybetî Kurdistana Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Baş e mamoste Merwan hûn wekû rêxistina Amûdê ya Partiya Yekîtî ev çend çalakî hûn li Amûdê li dar dixin li dijî girtina van siyasetmedar û serkirdeyên ENKS'ê. Baş e çima çalakiyê we li Amûdê bi taybetî bi navê Partiya Yekîtiyê ne bi navê Encûmena Niştîmanî ye ku gelek bajarên din jî yên Rojavayê Kurdistanê çalakî di bin navê Encûmena Niştîmanî de ye. Bi rastî em hêvîk menî mezin em wek partîk em stonek di hundirê vê encûmena hanê de encûmena Niştîmanî mebesta me ji karê me û karê me giş karekî cemawerî be di riya di bin siya û sîwana encûmena Niştîmanî Kurdî lê mixabin wek encûmena xwecehî li bajarê Amûdê ne Menek çalak e. Em ji ber vî hawî em wek Partiya Yekîtî karên me dîrokî hene. Em berî Şoreşa Sûrî em kesên çalak bûn dijî rejîma Hafiz Esed û her wiha Beşar û ev çalakiyana me berdewam kir piştî piştî destpêka Şoreşa Sûrî û heta niha ka. Me gelek doz kir li hevalên xwe ê hundirên encûmenê lê bêguman pirsgirêkên hebûn di vê vê warê hanê de me dî wek rêxistina Amûdê ji arkê me yê ku em rabin û hewldana bikin û doz bikin li van kesana lî hîn ku em wan dibêjin biraderên me ne da ku ke van me van tekoşera serbest berdin ji zindanên xwe. Belê gelekî spas Mamoste Merwan Îdê endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê ji Amûdê Tulgelmi bû.